ئەولەهیە نەتەوەیی سەرسەبەبە شەڕ و بۆبەلاتان. ئەولەهیە نەتەوەیی یان نیشتیمانی ئەف تێگەها هان لە نک کوردان تێرا خۆ بێ یۆم و بێ قدۆشە. ji vê gotinê bêhna şer û dagirkeriyê tê. Şayet bugün gerekeni yapmazsak Nexwasim çend salên dawiyê ku Erdogan xwestiye parçeyekî erda Rojavayê Kurdistanê dagir bike, têgeha Ewlehiya Neteweyî daye ber rûyê xwe û êrîş kiriye. Serkaniya Ewlehiya Neteweyî heştê salên bênavber welatên Ewropayê şerê hev dikir. Taliyê sala 1648 peyama aştiyê girêdan û rêkeftina Westfalyayê danîn. Bi vê rêkeftina navborî re hem dewletên Neteweyî bi rûyê Ewropayê ketin, hem jî têgeha Ewlehiya Neteweyî hat holê. Lêbelê piştî şerê cîhanê yê duyem û di heyama şerê sar de têgeha Ewlehiya Neteweyî bêhtir bi gewde bû û bi xurtî ket rojevê. Cara pêşîn sala 1947 Kongresa Amerîkayê bi navê Qanûna Ewlehiya Neteweyî qanûnek danî û ev têgeh birêk xist û ber bi xebata destgehî ve ajot. Ewlehiya Neteweyî tenê malê hêzên mezin e. Berê ji bo ku Ewlehiya xwe ya Neteweyî biparêzin, dewletan sînorê xwe asê dikirin û artêşên xwe xurtir dikir, qene welatên xwe ji êrîşan biparêzin. Lê îroj mesele cuda ye. Amerîkayê bi hezarên kîlometran ji sînorê xwe dûr, carekê Efganistan û carekê Iraq vegirt û aniha jî li Sûriyayê ye. Rûsyayê di nava şev û rojekê de artêşa xwe ajot ser Ukraynayê, da ku Ewlehiya xwe ya Neteweyî ji NATOyê biparêze. Çîn jî diranên xwe li Taywanê dizîqîne û li bere ku êrîş bike. Heman demê Tirkiyeyê jî Rojava û Başûrê Kurdistanê pêk vedane ber xwe û ew jî bi behaneya parastina Ewlehiya Neteweyî xetta xwe ya dagirkerî û nijatkujiyê dimeşîne. Ji bo Ewlehiya xwe ya Neteweyî neteweyekê bi temamî ji kokê ve diqelîne. Li gor te civaka navdewletî ji ber çi Ewlehiya Neteweyî ya Tirkiyeyê li ber çavan dikire û tupakiyê bi Ewlehiya Kurdên sivîl nake û gelo ev Ewlehiya Neteweyî dikare bibe sersebeba şerê cîhanê yê sêyem.